Silav roj baş hevando çend nûçe me amedekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim ji Bakurê Kurdistanê nûçe hene ji Rojava ji Rojhilatê Kurdistanê di derbarê şerê dawî yê li hember Îranê de jî çend nûçe hene. Li Amerîkayê Kongre bîye du beş hinek ji wan êdîdengê xwe bilind dikin bawekî vekirî li hember şer disekinin lê alîgirên Trump hê jî di şer de îsrar dikin. Niha çav li rêye ku li Îranê şerê bejayî jî dest pê bike. Lê di vî şerê de Kurd qas cih digirin ew meselekê din e. Di vê navberê de Rêzdar Murat Karaylan beyanata wî heye beriya du rojan tiştî ku texmîn dikim we eleqedar dike min ji bo we berhevkirine dixwazim ji we re bixwînim. Bi Kurdî daxuyaniya wî ya dawî di derbarê yeketiya netewî de pêvajoya li Tirkiyê ka mesele ber bê Kudrê ve diçe pêşniyazê wî hene ji bo avabûna tevgerekên nû ya Kurdan yedeke me wisa pê nasê kiriye ka Rêzdar Karaylan çi dibêje ji me re ji milletê Kurd re. Em dest pê bikin. Eger hûn jî amade bin hûn tev bi xêr hatin hevalno hêvîdar hûn tev başin silametin. Nûçeya me ya destpêkê ew jî beriya du rojan bû ew jî me amade kiribû lê îmkan tune bû ji we re bixwînim yan jî pêşkêş bikim. Ev jî ev xortê me ê ku ala Kurdistanê li ser tîşortê xwe danî bû. Karakterê dewleta Tirkiye ji xwe nîşanê me dide ne mesele ye. Baş e ku em karakterê raqîbê xwe cînarê xwe bizanibin ka em pêşî lê godar kin ez paşê meselê ji we re bêjim. Evet, sadece bir tişört için bu bahaneyi çıkartıyorlar. İster bizim Türk polisimiz, ister polisimiz, bak sadece bir tişört için arkadaşını hale getirmiş. Bak herkes yapsın, biz Türkiye vatandaşıyız. Biz Türkiye'nin vatandaşıyız. Bakın, halinizi görün. Arkadaş, yere git. Uzaklaşıyor. Uzak durun. Ya yemeyecek. Abi çocuğu. Olmaz. Hayır. Ne çocuğum? Polisi atanlar da çekti hacım, tamam mı? Ha? Hayır ben bir şey yapmıyorum. Ben sadece ben sadece paylaşacağım. Hayır ben sadece paylaşacağım. Hayır kimliğim burada yüzlerce kişinin kimliği yok. Burada yüzlerce kişinin kimliği yok. Sadece bir tane tişört var diye bağırıp çağırıyorsunuz. Siz adam olamadınız. Tamam mı? Sadece yüzlerce binlerce kişi şu anda tişörtü olmadığı için siz sadece Mesele bi vî avayê hevalno ez hema nûçe bi we re parve bikim. Çi ye daw çi ye yani ev raqîbê me ev cîranê me çi ji me dixwazin. Li navçeya Cizîrê mesele pêk li Şirnexê Bakurê Kurdistanê polîsan zarokekî 12 salî desteser kirin. Sedema binçavkirina wî xortê me ew bû ku li ser formaya ku li xwe kiriye Kurdistan hatibû nivîsandin. Bu yer roja hevdê adarê li kolana Orhan Doğan ya Cizîrê qewmî hêzên dewleta Tirkiye bi hinceta nivîsa Kurdistan ew zarokê 12 salî xistin bin çavan. Heta niha navê zarok yani nizanim hat nivîsandin lê ne îcab nake navê zarok Kurdistan e. Zarokê me Kurdan e. Herkê xwast rêl bel polîsan bigire lê berî ser neketin. Dema ku polîsan zarok xistin bin çavan welatiyên derdorê li cî bu yerê kom bûn welatiyan xwast rêl ber polîsan bigirin da ku zarok neyê binçav kirin lê berî polîsan tehdît gef li welatiyan xwarin gotin eger ew mudaxeleyê bu yerê bikin ew ê jî werin binçav kirin. Li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye gelek caran welatiyên me Kurd, Kurdistanî ji ber van gicil û bergê xwe ji ber nivîsên Kurdistanê têne binçav kirin, heqaret li wan têne kirin. Canan ji ber müzîka Kurdî, canan ji ber gotinê Kurdî, canan ji ber axaftina Kurdî di nava millet de kesên ku alaya Kurdistanê, kesên ku sembolê Kurdan hildigirin jî bi sûcbariya propagandaya rêxistinê têne binçav kirin. Di dereqê wan de dost tê vekirin û qismekî wan jî îro di hepsê de ne. Saziyên mafê mirovan van bûyeran rexne dikin lê heta ku derê bi rexnekirinê ev mesele heta ku derê diçe ew jî
شخوا کفشه yani hatta NATO encam nede yani. Eyvallah. Em bidomînin bi meseleyên li Iraqê, Iraq jî anha di nava şerdayê hem Başûrê Kurdistanê hem temamê Iraqê têne bombekirin. Başûrê Kurdistanê zirarekî pir ciddî dît. Ya di vê naberê de ji we re bêjim buhay petrolê pir bilind bûye. Yani anha li Ewropayê hûn biçin îstasyonê benzînê ji xwe dîrek hûn fex dikin di navbera vê heftê û hefta borî de firqiya wî hûn êdî hûn ê bibînin. Bi çavê xwe hûn ê bibînin. Êdî şerê ku li hember Îranê hatiye destpêkirin zirarê dide her kesê li cîhanê. Ew êdî destpêkî ye. Heta ku dewam dike em nizanin di mesela Covidê de bihabûnekî pir mezin çêbû ev bi vî şerê re êdî millet zirar dibîne. Hêdî hûn ê di refên marketan de jî zirara vî şerê hîs bikin. Li Nînova ew jî dikeve Musulê, li Selhedînê baregeh xalên askerî yên Heştî Şehbî vê spê hatin bombekirin. Di bombebaranê de çend çekdarên Heştî Şehbî hatin kuştin, hinek jî birîndar bûn. Heştî Şehbî hûn zanin ji aliyê Îranê ve tê destêkirin. Şiîne Heştî Şehbî ragihand ku vê sibê li çend hereman êrişê hêzên wan hatiye kirin. Êrişa li deşta Nînovayê çawa pêk hat li gorî zanyariyan, li gorî agahiyan li deşta Nînovayê yekîneya çaran ya girêdayî lîwaya sî ya Heştî Şehbî hatiye bombebaran kirin. Di encamê de çekdarekî hat kuştin, du çekdar jî birîndar bûn. Li navçeya Beciyê ya Serhedînê jî êriştê Heştî Şehbî hatiye kirin. Li nêzîkê balafirgeha Sînyeyê ya li Becî êrişî xaleke lîwaya sî û yekê jê re dibêjin Rewta Risaleyûn hatiye kirin. Êrişê wê derê hatiye kirin. Çekdarek hat kuştin, çend kesê din jî birîndar bûn. Li navçeya Beciyê baregeha lîwaya şeşan ya Heştî Şehbî hatiye bombekirin. Di encamê de sê çekdar birîndar bûn ku rewşeyek ji wan gelekî giran e. Ev cara duyemîn e. Di nava rojekî de êrişê baregehên Heştî Şehbîyê tên kirin li Beciyê. Destê Heştî Şehbîyê beyan kir ku ji ber firîna berdewam ya balafirên şer ji ber firîna dronan li asîmanê herêmê anha veguhestina birîndaran gelekî zehmet e. Donald Trump tiştekî balkêş dibêje hevanno. Ew jî li gorî nûçeyekê taybet ya ajansa Reutersê ku xwedîspêre berpirsên payebilind yên Amerîkayê rêveberiya Donald Trump xwe amade dike ku di şerê li dijî Îranê de derbasî qonaxeke nû bibe ew jî şerê bejayiyê ye. Hatta îdiakirin ku şandina bi hezaran askerên Amerîkayê ji bo rojhilata navîn operasyonên bejahî yên sînordar yên berfireh yên li ser axa Îranê anha li ser masê têne nîqaşkirin. Di roja bîstî ya şerê li Îranê de Washington plan dike stratejiya xwe ya askerî ji êrişên esmanî berfirehtir bike. Yani operasyonên bejayî lê zêde bike. Berpirsên ku ji Reutersê re axifîne beyan dikin ku dibe ku Amerîka ji bo kontrolkirina herêmên stratejîk hêza bejayî bikarbîne. Gelo di vê hêza bejayiyê de Kurd hene tunene. Heta niha Kurdan beyan kiriye ku ew tê de cî nagirin. Lê gelo hatine îqnakirin ji aliyê Amerîkayê ve nehatiye eşkerekirin. Li gorî rapora Reutersê operasyoneke bejayî ya muhtemel wê li ser sê hereman rêve biçe. Yek kîjan herêmin ev sê armancên krîtîkî Amerîkayê hene. Yek beravên tengava Hormuzê yani derdora Hormuzê ji bo misogerkirina derbasbûna ewle ya keştiyên petrolê ji bo avakirina herêmên tampon li ser beravên Îranê ji bo ji holêrakirina bataryayên mûşekan. Yek ji armancên operasyona bejayî ew e. Ya din girava Xarlê ye. Bi temamî kontrolkirina vê girava stratejîk ku ji sedî nodê hindardekirina petrola Îranê li wê derê tê kirin. Yani girava Xarlê bi temamî ji aliyê Amerîka ve were kontrol kirin bi rêya şarekî bejayî. Ev jî armanca duyemîn e. Armanca sêyemîn çi ye? Depoyên uranyumê. Ewlekirina stokên uranyuma dewlemendkirî ya Îranê yan jî veguhestina wan ji bo Amerîkayê. Eva ya armancek balkêş e. Hat îdia kirin ku ev operasyon wê ji bo hêzên taybetî ya Amerîkayê bibe erkê herî bi rîsk û aloz. Eger Amerîka rabe askerên xwe rastê rast bixe nava şer dikare bibe sebebê reaksiyonekî mezin li Amerîkayê bixwe. Dikare bibe wekî şerê li Vietnamê.
milletê Amerîkayê bi xwe dikare li hember şer derbikive eger bi rêya eskerên Amerîkiyê şerê bejayî were meşandin. Wekî din niha yani kîjan vebijêr li ser masêne berpirsekî koşka spî dibêje di derbarê operasyona bejayî de hîn jî biryarekê dawî nehatiye dayîn. Lêbelê Serok Donald Trump vê vebijêrkê di serê xwe re derbas dike yani. Tabii em ê behsa Kongre Amerîkayê jî bikin. Armanca serekeyê Amerîkayê ji holê rakirina kapasiteya mûşekên balîstîk yê Îranê ye, bi temamî tunekirina hêzên wê yên deryayî ye, qutkirina pêwendiya wê bi komên wekîl yên herêmê re ye, bawekî mayînde rêgirtina li ber bi destxistina çekên nukleerî ne. Ev hêzên wekîl ku behs dikin yek ji wan heştî şehb ye, ji xwe tê bombebarankirin li Îraqê, wekî din li gelek derveyerên cuda yên cîhanê hene, li Yemenê hene. Li Sûriyê hebû zerarekê pir ciddî dît, heta bi temamî têk çû. Hêzên girêdayî Îranê ê li Sûriyê têk çûne, qismekî ji wan mabin jî xuya nakin. Li Îraqê hêjî li ser kar in, li Yemenê hene, li Afrikayê jî hene, li nava Tirkî jî hene, di nava Kurdan de jî hene. Îran weke hêzeke emperyal li gelek deveran hêzên girêdayî xwe ava kirine, hêzên wekîl jê re dibêjin. Ji bo ku tu xwe bigînî cewherê Îranê hêdî hêdî van hêzên wekîl divê tu ji holê rakî. Niha raporek heye, rapora 20 rojan ya şer ji aliyê CENTCOMê ve hatiye weşandin, ew çi dibêje? Li gorî bilançoya dawî ya ku ji aliyê fermandariya hêzên navendî yên Amerîkayê CENTCOMê ve hatiye weşandin, ji 28 Sibatê ve 7800 êrişên esmanî li dijî Îranê hatine kirin. Zêdetirê 120 keştiyên şer botên Îranê ji holê hatine rakirin. Ji aliyê Amerîkayê ve heta niha 13 eskerên Amerîkî jiyana xwe ji dest dane, nêzîkî 200 esker jî birîndar bûne. Gava din bi keştiyekî dît di şewitî keştî Amerîkayê bû birîndar hebûn. Lê Amerîka red dike ku ji ber bombebarana Îranê ev keştî şewitiye, dibêjin şewat derketiye di keştiyê de. Niha şer gur dibe, em hinekî li cepha Amerîkayê binêrin, li eniya Amerîkayê di nava kongrê de çi dibe çi nabe, milletê Amerîkî çawa li hember şer derdikeve, heta ku derê evê dewam bike, gelo ev reaksiyona ku li Amerîkayê derketiye dikare pêşî li şer bigire, dikare rê li ber li hevatinekê nû ya bi Îranê re veke. Wana hemî pirsin, şerê di navbera Amerîka û Îranê de ketiye hefteya xwe ya sêyemîn hêjî nekifşe, nediyare ka wê kengê bi dawî bibe. Li kongrê li ser rêwîtiya vî şerî di navbera demokrat û komargeran de şerekî din yê siyasî derketiye. Koşka spî, îdareya Serokê Amerîkayê Donald Trump dibêjin, wan hêza Îranê bi temamî lawas kiriye. Li hember vê yekê di korîdorên Kongreya Amerîkayê de dengên nerazbûna demokratan bilind dibe, li dijî şer derdikevin. Ew bi tundî li dijî vî şerê radibin û dipirsin. Gelo, Serok çawa? Bi kîjan bahane û hincetî Amerîka xistiye nava vî şerê? Senatörê Demokrat Chris Murphy dilgiraniya xwe ya Kûr ve Naşê re dibêje ev kareseteke ku dikaribû pêşî lê bihata girtin. Beriya ku şer dest pê bike. Tengava Hormuzê hatiye girtin. Buhayê gazê li Amerîkayê bilind bûye. Mûşek jî bê navber li balyozxanê dikevin. Li baregehên me yê li rojhata navîn dikevin. Lazim e Serok Donald Trump dawî li vê yekê bîne da ku ewlehiya niştimanî ya Amerîkayê were parastin. Senatöreke din ya Demokrat Jack Rosen rexneyên tund li mesrefan dike, li xerciyên vî şerê digire. Dibêje rojane bi milyaran dolar têne xerc kirin, di demekî de ku xelkê li eyaleta min, yani milletê li eyaleta min Nevada, ew nikarin kiriya xaniyê xwe bidin, nikarin xwarin peyda bikin, birçîbûn heye, feqîrî heye, ji ber ku di vî şerê de êdî her tişt biha bîye. Baja vî şerê gelekî bilind e. Rosen beyan kir ku divê Serok erêkirina Kongrê werbigire û vî şerê bi dawî bike. Yani rêveberiya Donald Trump dibêje, ew jî tam birova jî difikirin. Niha evê ku li dijî şer derdikevin, fikra wan kifşe. Hem dibêjin îşê me li rojhata navîn hebe jî divê em bi rêyên din şer bikin. Bi rêyên diyalogê û li ser masê em bikaribin raqîbê xwe lawaz bikin,
tek bibin. Yani icap nake em bikevin bin mesrefan. icap nake em zarokê xwe ewladê xwe bidin kuştin di şerê li rojata navîn de. Lê alîgirên rêveberiya Trump dibêjin newsa ye. Em bîla sebeb neketine nava şer. İran gef û tehdîtekê yekser bû li hember Amerîkayê. Di civînên girtî de tu belge nîşanê me nedane erê. Yani ew rêveberiya Trump wisa dibêje. Lê vanê muxalîf hevanno dibêjin tamam madem hûn wisa dibêjin dibe we ispat nekiriye. We tu belge nîşanê me nedaye ku İran tehdîtekî gefekî ye li ser me. Li aliyê din ê kongrê hevanno em binêrin komarger bi tevahî çi difikirin. Ew piştgirî didin Donald Trump em bawer dikin ku dibe ev şerekê rewa ye. İran ji bo berjewendiyên Amerîkayê gefeke rasteqîn e û yekser e. Washington di navbera du enyan de maye hele hazir di rewşê de îdareyek ku li ser domanandina şer bi îsrar e enyeke siyasî ya li kongrekê ew jî şiyariyê li ser encamê neyînî wî şerî dide ji bo ewlekarî ji bo aborî Amerîkayê şiyarî li ser şiyariyan dide. Vaya bi vîya we niha Çîn li hember Amerîkayê derket heta niha bavekî vekirî neketiye nava şer herçend hin agahiyên istihbaratî bide İranê jî li rasta rast ji aliyê eskerî ve di vê meselê de cih negirtiye. Em tenê dizanin ku berdevkê Wezîreta Karê Derve ya Çînê ragihand ku kuştina rêveberên İranê ji aliyê Amerîka, İsraîlê ve vaya em qebûl nakin. Berdevkê Wezîreta Karê Derve ya Çînê Lin Jian di konferanseke rojnamegeriyê de li ser kuştina rêveberên İranê ya ji aliyê Amerîka, İsraîlê ve wiha got em li dijî bikaranîna hêzê ya di pêwendiyê navnetî wî de ne. Kuştina serkirdeyên İranê êrişkirina ser armancên sivîlan nayê qebûl kirin. Amerîka, İsraîlê 28 Sibatê êrişkiribûn. Niha yê ku hatine kuştin em bînin bîra ve cardin di êrişê de rêberê İranê Elî Xamaney, Wezîrê Parastinê, Fermandarê Supayê Pastaran, Şêwirmendê Xamanê Elî Şimxanî ew hatibûn kuştin. Doh pêr jî Serokê Konseya Bilind ya Ewlehiya Niştimanî ya İranê Elî Larîcanî, Wezîrê İtlaatê İsmaîl Xetîb û kesê din jî hatibû kuştin. Yani dibêjin di şer de ne rast e ku mirov êrişê rêvebiran bike. Rejîma İranê çima heq dike hilweşe hevanna. Binêrin. Ez ji were tiştekî bînim ser ekranê. Hüseyin Topgîder hûn nas dikin min ji tweeta wî girt gelek kêfa me hat ji tweeta wî re. Min jî hema cihda Kurdiya wî awsa Rêzdar Hüseyin Topgîder hûzanin fermandarekî berê gerîla ye. Dem bi dem ez wisa tweetê wî bala dikişînim û çiqa ji destê min tê ez vê derê buwara parve dikim. Ji vê derê em silavê xwe jê re dişînin. Ka çi dibêje? Dibêje rejîma İranê çima heq dike hilweşe. Di demekî de ku dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û İsraîl her roj bi hezaran bombeya davêjin ser İranê, leşker, siyasetmedarê wê dikujin, polîsên exlaqî yên İranê vê peyamê ji jineke İranî re dişînin. Binêrin. Peyam ev e. Bi kamerayan gelek caran hatiye tespîtkirin ku te dema ku otomobîla xwe dajot di hundirê wesayîtê de te rewîtî dikir, te serê xwe vekiriye. Yani serpoşa xwe li xwe nekiriye. Di vê rewşê de mafê te yê ajotinê hatiye betal kirin. Yani eliyeta te êdî bê hukm e. Me eliyeta te ji te girtiye. Wesayîta xwe radestî qerequlekê polîsan yê herî nêzik bike. Eger tu vê yekî nekî, polîs wesayîta te ku derê bibîne, ew ê dest danî ser wesayîta te. Niha dibêje Hüseyin Topgîder. Di rewşekê wisa de gelo rejîmek ku bi porê jinekî ve mijûl bibe, şansê wî ku karibe bijî li ser piya bimîne çi qas heye gelo. Kî dixwaze de bin kontrola rejîmekî wisa de bijî. Tamam? Yani rast e, rast e. Tespîtên baş in. Niha sebebekî din heye ku rejîma İranê heq dike hilweşe. Ew çi ye? Ew jî darvekirina
insanane. Yani cezayı idame kuyru ile İran'ı pekti. Her roj. Salê bi qasî 1500 însan têne darvekirin li Îranê. Hele bi van xwe pêşandanan de kesekî ya qeza, bela bûbe kuştina sebebê însanekî dîrek tê darvekirin. Yani wekî li welatê xelkê salekî mehkeme bajo û sedî sed emîn bin tespît bikin ku ev însan suçdar e, na tiştekî wisa tune ye. Di nava mehekî de her tiştî hazir dikin û dîrek darve dikin hem jî li ber çavê xelkê û perê darvekirî jî ji malbata wî digirin ji bo wisa ji bo piçûk xistinê. Li Îranê sê kesên ku di dema xwepêşandanan de bi kuştina du polîsan hatibûn sûcbarkirin hatin darvekirin. Ev her sî xort vê sibê li bajarê Qumê li ber çavê millet hate daliqandin. Navê wan Mehdi Qasımî, Salih Mihemedî, Saîd Dawudî ne. Ajansa nûçeyan ya herana yani ew cî çalakvanê mafê mirovan e ragihand ku ji roja destpêkirina xwepêşandanan heta îro 5858 kesan jiyana xwe ji dest daye. 41283 kes jî hatine binçavkirin. Wextê ku em dibêjin 5000 însanan jiyana xwe ji dest daye hevano, tê wê manî ku jaliya rejîma Îranê ve hatine golabarankirin, hatine kuştin. Rejîmek ku tenê ji ber serhildana millet, ji ber xwepêşandanan dikare 6000 însanan bikuje, 5800 însanan bikuje, ji xwe re tiştekî nabêje, lêbelê ji ber kuştina neqestî ya du polîsan dikare sê gencan darveke. Yani ew sê genç ne hem welatiyê te ne. Tu weke dewlet ji ewlekariya wan ne berpirsiyarî. Dewlet ji bo ewlekariya gel ava biye. Dewlet hêzekî ye tenê di xizmeta millet de ye normal şertan de. Lê wextê ku dewlet dibe despot, dibe desthilatdar, millet dixe xizmeta xwe. Millet dike kolê xwe. Problem esas di wê derê de ye. Hevan em hatin ser meseleya girîng. Niha Rêzdar Murat Karaylan çi dibêje? Röportaja ku pêra hatiye kirin balkêş e, gelekî dirêj e, bi qasî saetekî de jo, lê tiştê ku aliyên ku texmîn dikim û eleqedar dike min hinekî wisa kin kir, kurt kir, ez ji we re pêşkeş dikim. Eger hûn amade bin, basa pir tiştan dike, ji kerema xwe re baldar bin, ka em hema dest pê bikin. Paşê ez ana jî dikarim peyama we binêrim, ka pêşî hûn çi dibêjin? Ez hinekî li peyama we binêrim. İyi günler ve jimra gotiye. İyi günler, iyi yayınlar. Ji kerema xwe re Abdülkadir Hasan Malatya ava gelek spas dikim. İyi günler te jî ji te re dixwazim. İyi yayınlar jî yayınlara me a hemiyane her hebin. Eger tu bijî roj baş, weşan xweş, weşan xweşî nave serkeftin dixwazim bêje, çi dibêjî bêje. Em ne li dijî Tirkî ne, ez bixwe ne li dijî Tirkî me, Tirkî zimanek e, navgînek e. Me rû dikare Tirkî jî bikarbîne. Lê ez dixwazim elîm, zanyarî, felsefe, tiştê ku însanan dike însan, rêgezên medeniyetê hemî bi Kurdî bigêje milletê min. Ez naxwazim milletê me bi rêya zimanê din xwe bigîne elîm, xwe bigîne zanyariyê. Îja di vê derê de nûçe jî wisa ye. Milletê me çima xwe bi zimanê xelkê bigîne nûçeyên di derbarê xwe de? Veya heqaret el milletê me. Me mesela bifikirin bûyerekî tê serê we, tê serê welatê we, hûn nûçeya di derheqê xwe de bi zimanê xelkê dibihîsin. Yan jî ew xelkê bi Tirkî, Erebî, Farsî fek nake. Ê heqaret li we kiriye, ê zulm li we kiriye dewleta Tirkiye. Ama nûçeya di derheqê xwe de, nûçeya di derbarê wê zilmê de jî tu dîsa bi Tirkî dibihîsî. Yani acayip şok e. Acayip tiştekî heqaretwarî ye. Tu ser de radibî bi edebiyata vî zimanê edebiyatê dikî. Tu edebiyata Tirkî difroşî min. Tu elîm, zanînê tu bi Tirkî didî min. Vana ez qebûl nakim. Ez li gorî xwe red dikim. Bilakên be herkes li gorî zanîna xwe ancak dikare derdora xwe ronî bike. Em jî li gorî zanîna xwe. Ji destê wetê hûn jî zêdetir bikin. Eger hûn nikarin bikin, kerem kin,
wan pêşniyazê xwe, wan zanînê xwe ji me re bişînin û ez bibim tercüman ji we re û ez pêşkêşî milletê xwe bikim. Ji ber ku karê min pêşkêşvanî ye, ez pêşkêş dikim. Û demê baştir digêje berdestê we. Yani ev karekî ye, ev meslekekî ye. Pêşkêşvanî karekî bi serî xwe ye. Tu kêda hevalê xwe tînî bi zimanek xweş, bi dîksiyonek xweş, bi zimanek ku herkes bikaribe jê fehm bike, pêşkêşî millet dikî. Newroza we jî pîroz be. Cîranên me însanên dikarin bibin însanên baş. Lê aniha ne baş in. Ji me re ne baş in. Ê Şamê jî ne baş in. Hûn ê binêrin di rojên pêşmê de di navbera Kurdan û Şamê de şerekî pir ciddî derdikeve. Mantıqa Şamê û ya Rojava hebû di nagire. Ahmet çi dibêje? Haklar konuşarak özgürleşmez. Yani haklar yani em bahsa heqê xwe nekin yani. Mesela em nebêjin heqê me ev e û ev e û ev e û em heta ku dikarin. Mecbûr em ê bahsa heqê xwe bikin kêko. Mamoste tekiliya min heye bi saziyên me re. Lê ji ber ku ez hinekî ziman dirêjim di meseleyên siyasî de ji bo zirar nedim pêvajoyê hinekî me navber daye. Yani vê gavê me hinekî navber daye ji ber hesasiyeta pêvajoyê. Ji ber ku ez YouTube çê dikim, carnan tiştên ku kêfa pêvajoyê jê re nayê bibêjim normal in bana. Îj ez naxwazim gotinên min bibin malê saziyekî. Ya baş bi vî şeklî heta demekî. Me gotiye yani ez însanekî rojê tengim. Saziyên me hemî ji min re vekirîne. Rojê teng de pêdivî hevalê me çê bibe hemî saziyên me, televizyonên me wan dikarin gazîm bikin. Pir bi kêfxweşî dikarin biçim bixebitim. Dikarin biçim bi rêya wan saziyan ji milletê xwe re xizmetê bikim. Armanca min xizmet e. Saziyê me pencere ne, meydan in. Tu bi rêya wan saziyan xizmetê dikî ji milletê xwe re. Yani fiq nake, hedefa me naguhere. Hedefa me çi ye? Azadiya milletê Kurd, serxwebûna milletê Kurd. Milletê din ê rojhilata navîn jî tu em însanin, em însanên medenî ne. Yani em wextê azad bin em pêşkevin însanê derdora xwe jî em ê ronî bikin, em ê wan jî bi xwe re pêş bixin. Çima nebe? Yani ama însan jî bi xwe divê hinekî cehd bikin ji bo azadiya xwe. Ez bawer nakim milletê Tirk pêdiviya milletê Tirk bi me hebe. Ji bo bikaribin îxtidara xwe hilweşînin. Ê wan dewleta wan heye, pergalekî wan ê hilbijartinê heye. Ew bixwazin bi rêya hilbijartinê dikarin dîktatûrê xwe hilweşînin. Dikarin dewleta xwe bikin demokratîk. Ew dikarin destê hevaltiyê dostaniyê dirêjê me bikin. Yani îmkanên milletê Tirk ji ê milletê Kurd pir zêdetir e. İmkana ku em rabin wan azad bikin tune ye. Ama çi ye? Em wekî milletekî kevin ê rojhilata navîn ku me para xwe ji medeniyetê girtiye, urf û adetê me heye, em dikarin pêşniyazan li cîranê xwe ê Tirk bikin ji bo ku hinekî kedî bibin, ji bo hinekî medenî bibin, ji bo ku rastiya dünyayê zanibin, ji bo ku hinek sivîl bibin. Ew merûv dikare ama tu tenê dikayî pêşniyaz bikî. Yani bi şer û pevçûn em nikarin biçin Tirkan bînin kedî bikin yani. Ne erkekî me wisa heye, ne wezîfeyekî wisa em dikarin bigire ser xwe û ne jî em dikarin bi ser kevin divê derê de. Oturarak konuşarak Kürdistan özgürleşmez. Vallahi oturarak konuşarak dewra wî ye. Zayîn çima dewra ye Mamoste Ahmet. Mesela zemanê berê wextê ku tevgera azadiyê nû ava bû ji bo îqnakirina du însanan te carnan du roja rêwîtî dikir. Tu çi gundê dû te însan îqna dikir, te anî bi kedekî pir mezin. Ama îro îmkanên me ewqa zêde bûne li ser kursiya xwe tu dikarî rûnê xîtabê dê hezar însanê bikî. Mesela aniha ew vîdeoya ku aniha ez ji we re pêşkêş dikim muheqeq ew xwe bigîjine 20,000 însanê. 20,000 însan dikarin di nava saetekî de xwe bigînin me û li me godar bikin. û em çi bibêjin bi zimanek xweş, maqûl em dikarin însana îqna bikin. Wextê ku te însan îqna kir sînerjiyekî derdikeve holê. Ew dikare rê li ber îsyanê ve bike. Em binêrin çapêmenî hevalê Ehmed binêre ji te re tiştek bêjim.
li welatekî çawa ku meclis rêveberî û edalet heye hevana çapemenî hêza çaremîn e di nava dewlet di nava civakan de çapemenî pir mühim e. Hêza çaremîn dikare ev ragihandin hikûmetan hilweşîne. Em milletê Kurd çapemenî çawa bikartînin? Çi qas bi tesîr e? Na. Em nizanin bikarbînin. Ji ber vê yekê Hevalê Ehmed me ceriband. Em derketin derva, em derketin serê çiyê, fedakariyên herî mezin milletê me kir. 5 sal em dikin. Tiştek heye me neceribandiye ew jî ragihandin e. Ka em îja viya biceribînin çawa ye. Mesela makul. Ne ku em dijberî hev bikin. Ez newêrim bikim tweetê. Herkes dijberiya hev dike. Em hevû du davê ji nav evê çemûrê û dev û dirana û diperintînin. Em pir hez dikin dijberiya hev bikin. Wî rojê tweetek taybet nivîsanî. Hevalê min jî pir kêfawantê ku wisa min jî dijber nîşan bidin. Mesela nabêjin em vî camerê qezençkin ya me bi hevra nan û av xwariye ya me bi hevra qehwe vexwariye em çawa însanin. Ka em destê hevaltiyê dirêj bikin însanan. Wekê zemanê berê, wekê 40-50 sal berê çawa ku me çû însanan îqna dikir. Yani ew kültür ku da çû, kültüra îqnakirina însanan çima pir kêfatê tu însanan dijber nîşan bidî ji xwe dûr bixî? Yani te tiştek bi dest xistiye tu dixwazî li ser bi dest bixî? Yani tu li pê ganîmetekî nexweş e. Ji ber vê yekê ev doza herkesî ye, herkes divê tê de cihê bigire, herkes divê mücadele bike. İja merû li ser kursiyê xwe jî dikare Hevalê Ehmed. Yani ne eyb e. Eyba wî tune ye. Merû ser ragihandin li ser kursî jî dibe. Ama îca bike dikarim werim cem te jî. Ez û te em dikarin dakevin nava civakê jî. Yani em li ser kursî rûnenên, em kamera venekin, em nebêjin tiştê ku Rêzdar Murat Karayılan dibêje em çawa bigînin xelkê? Bibim tercümanê Murat Karayılan. Aniha tiştek ku ew dibêje ez dixwazim bu ara par vê bikim. Eger hûn hazir be em dest pê bikin. Murat Karayılan pêşî basa însanên me jiyana xweşdestan wan bi bîr tîne vê derê dibêje Salih Müslim kesekî ku soza kadrîbûnê da bû partiyê nebû lê mîna kadroyekî giştî yê şoreşê dixebitî bi vê şêweyê hevalên ku li çar perçeyên Kurdistanê dixebitîn hene dikare were gotin ku ew ji bo wan hemiyan mînak e Salih Müslim tevî ku soza kadrîbûnê nedabûnê jî yani soz nedabû bibe kadroyê partiya me jî bibû kadroyekî welatê azad kadroyekî tekoşîna azadiyê şev û roja xwe de hem malbata wî hem jî bi xwe her cure fedakarî nîşandan. Di nava tekoşînê de wekî rêberê gelekî erkirt ser xwe wezîfa xwe jî pêkanî hevalên din ên wiha hêjî hene di nava me de ne şert e ku her hevalê me were soz bide bibe kadroyê partiya me ê sondxwarî tiştekî wisa tune ye. Salih Müslim me gelek xebat bi hev re kirin dibêje ez wî bi rêzdarî bi bîr tînim sersaxiyê ji malbata wî ji milletê me hêja ê Kobanî re dixwazim. Basa şer dike wextê ku beyanata wî derket ya Rêzdar Karayılan 18 roj bûn dibêje îro 18 rojin li ser Îranê êrişa Amerîka İsraîlê heye li ser vî şerê hin gotinê me hene dibêje ev şerê berdewam dibe tevahiya herêmê girtiye nava xwe ev şerê cîhanê yê sêmîn e ew şerekî di navbera hêzên hegemonîk û statûko parêz de ye ev şer ne şerê gelên herêmê ye ji ber vê yekê em di vî şerê de ne aliyê tu kesekî ne wekî tevger xeta me ye sêmîn a xeta azadî û demokrasiyê ji bo gelan heye em li ser vê bingehê tev digerin lê ev şer zirarê dide herkesî di aliyê siyasî aborî civakî leşkerî de bandorê li tevahiya herêmê dike di encama desteserkirina tevgera Hurmuzê de yani ew tengava Hurmuzê de bandorê li tevahiya aboriya cîhanê jî dike di pêvajiyekê ew qasa girîng de divê milletê me bêtir xwe birêxistin bike bi hişmendî tev bigere ji her cure êriş û rewşan re amade be bêguman divê hemû gelê Kurd bi rohekî neteweyî piştgirî bide hevûdû divê tevger û pergala parastinê li her derê were xurt kirin eger ne wisa be wê heçiqandin çê bibe em ê zirarên ciddî bibînin wekî millet. Li Rojavayê Kurdistanê yeketî çêbû
meha Nîsana borî konferansekî hate li derxistin. Dîsa li Rojhilatê Kurdistanê 6 partî bûn yek. Ev pêşketinekê pir bi qîmet e baş e. Her hewldana yeketî bi qîmet e. Di tevahiya dîrokê de tê dîtin ku Kurd ji ber yeketiya xwe çê nekiriye têk çûye. Îro jî aynî mijar di rojeve de ye. Lewma hemû hewldanên me, xebatên me bi armanca yeketiyê têne kirin, ev erênî ne, pozîtîf in. Tu kes ji yeketiyê zirar nabîne. Gelê me wê muhaqqaq bi ser bikeve eger yeketiya xwe çê bike. Îro herema me dikele, şer heye. Armanca vî şerî ji nûva dîzaynkirina heremê ye. Herkes ji bo welatê xwe dixebite. Em Kurd jî divê wisa bikin. Em ji bo welatê xwe bixebitin. Lê belê niha tu lê nêrî li cem Kurdan herkes ji bo welatê xwe na, herkes ji bo partiya xwe dixebite. Lê belê divê berjewendiyên welat, berjewendiyên menfaetên gelê me di ser her tiştî re bêne girtin. Ev pirsgirêkeke ciddî û neteweyî ye dibêje Rêzdar Murad Karayîlan. Li ser ji nûva dîzaynkirina heremê plan têne çêkirin. Baş e, ciyê Kurdan di vê dîzaynkirinê de çi ye? Ne diyar e. Li gorî rastiya heyî, ji rewşa heyî wê de tir tiştekî cuda nayê dîtin. Yani tekildarî siberoja gelê me xeterî hene. Divê ev yek jaliyê her kesî ve were dîtin. Ev rewş were bidawîkirin. Yani pêşiya me tehlîke heye. Dema berjewendiyê neteweyî bû mijara gotinê sekneke giştî hate xwestin. Divê herkes vê seknê nîşan bide. Yani helbest. Baş e, dema ku divê menfaetên milletê me, netewa me bibe mijara gotinê, divê herkes li hev kom bibe. Reaksiyonekî nîşan bide, helbestek yêgirt û nîşan bide. Di tekiliyên derve de, yani weke li Rojava, Rojhilat, dema rewşên awerte û mijarên girîng çêbûn, divê di nava yeketî û netewî de helbestekî were raberkirin. Ji derveyê vê jî herkes li ser esasê bernameya xwe dikare li perçeya ku lê xebatên xwe yên siyasî, rêxistinî û neteweyî bidomîne. Rêzdar Murad Karayîlan bahsa helbesta partiyên siyasî dike vê derê de, tabî bahsa ferdan jî dike. Yani mesele ne tenê rêxistinên siyasî. Tişta ku dixwaze bibêje, dema ku meseleyên weke Rojava, Rojhilat derket ortê, rewşên awerte, ev meseleyên girîng in, divê tu beriya menfaetê xwe yê rêxistinî meseleyên yeketiya netewî derbixî pêş û ji bo menfaetên netewî kar bikî. Banga me ji bo hemû lîderên Kurd, ji bo rêvebir, siyasetmedar, rewşenbîr, hunermend, ji bo partî û rêxistinan ev e. Di vê pêvajoya dîrokî de werin em yeketiya Kurd ya demokratîk ava bikin. Ji bo vê em bang li her kesî dikin xwedî li ber pirsyariya xwe derkevin. Weke tevger, tekildarê vê yekê çi lûzum bike, çi pêwîst bibe, em amade nebikin. Di vê demê de bi rastî jî ji bo avabûna yeketiya demokratîk ya Kurdan em ê hemû wezîfeyên ku dikevin ser milê me bê tereddût bicihîbînin. Hevano vê derê de yeketiya Kurd ya demokratîk mi navê YKD lêkiriye. Gelo Rêzdar Murad Karayîlan bahsa avakirina tevgereke nû ya siyasî dike ku tê de hemî rêxistin cihî bikirin. Eger pêşniyazekî wisa be tiştekî pir baş e. Pêdiviya milletê me bi vê yekê heye. Serxeta netewî, qirara xwe, siberoja xwe ev partî divê kongrê bidin. Yani navî ne kongreyê jî. Binêrin. Yeketiya Kurd ya demokratîk, YKD tê avakirin li gorî pêşniyaza Rêzdar Karayîlan. Di nava YKD de hemî partî cih digirin. Yani yeketiya Kurd a demokratîk û fem bikin ku weke meclîs e. Meclîsa Kurdistanê ye. Partî mezin dibe, piçûk dibe. Tê de dikare cih bigire. Heta şahsiyet jî dikarin tê de cih bigirin. Fikrekî pir ecayîb xweş e. Yeketiya Kurd ya demokratîk hûn weke meclîsa netewî a Kurd fem bikin û herkes tê de cih bigire. Veya pêşniyaza Rêzdar Karayîlan e. Di vê demê de ji bo avabûna vê yeketiya demokratîk yani meclîsa Kurd. Çima dibêjim meclîsa Kurd? Çünkü yeketiya demokratîk a Kurdan çi ye? Yeketiya demokratîk
biryarên di derbarê Siberoja Kurdan de şexsekî du şexs nedin. Meclis biryar bide. Yani ew yeketiya demokratîk biryar bide. Ji bo wî navê demokratîk xistiye. Ew demokratîk ev e. Ava bikin. Acayip pêşniyazekî süper e yani. Ava bikin. Ez dibêjim qey hemî partiyên siyasî bersiv bidin Rêzdar Karayılan bibêjin temam em yedekê ava bikin, yedekê bila bibe Meclîsa Netewî a Kurdan. Di vê naberê de Karayılan didomîne divê di derbarê pêvajoya li Tirkiyeyê di navbera milletê Kurd û dewletan de heta niha tim pirsgirêk çêbûne, serhildan li hemberî serhildanan jî komkujî pêk hatine. Ev rastiyekê me ye. Niha wê Meclîsa Tirkiye di vê mijarê de biryarekî mayînde bistîne. Yan jî na. Meclîsa Tirkiye çiqas bihêz e. Gelo biryarekî mayînde, biryarek ku bikare be meselê çareser bike, ew ê bigire yan na. Wê pirsgirêka ku bi sed salan e berdewam dike, ew ê karibe çareser bike yan na. Ji bo vê yekê anha pêvajoya heyî gelekî giring e. Di vê mijarê de wê Meclîsa Tirkiye li ser navê dewleta Tirkiye biryarî bide. Yani ev henekî îmtihan jî ji bo Meclîsa Tirkiye. Em ji rayedarên dewleta Tirkiye hêvî dikin li bendêne ku di vê mijarê de biryareke tekildarê çareseriya rastîn pêş bixin. Di vê were zanîn tenê derxistina hin yasayên di derheqê bêçekirina gerîla de wê têrê neke. Eger li ser navê çareseriyê bes li ser vê yekê bixebite, yani tenê ji bo bêçekirina gerîla bixebite, elbet ev yek nabe. Heta ku pirsgirêka azadiya rêbera po neyê çareserkirin, ev pirsgirêk jî çareser nabe. Yani Karayılan li ser soza xwe ya destpêkê ku di biryara kongrê de cih digire. Di kongrê de biryar hatiye girtin. Heta ku Öcalan azad nebe, bixwe vê pêvajoyê bi rêve nebe li derve, heta ku bixwe gerîla îxna neke, em tu biryarekî xwe yê di kongrê de naxin pratîkê. Baş e? Hê jî li ser soza xwe ye. Hebûna gelê Kurd tê qebûlkirin anha li Tirkiye dibêje Rêzdar Karayılan. Baş e. Wê demê bila baweyekî nivîskî were qebûlkirin. Bila ev yek bibe qanûn. Madem ki hûn hebûna milletê Kurd qebûl dikin devkî, hem nivîskî çêbikin û hem jî bikin qanûn. Ev yani heta ku gelê Kurd negêje statûyeke yasayî, azadiya rêbera po heta ku pêk neyê, pirsgirêka heyî jî bawekî mayînde çareser nabe. Ji bo çareseriyekê mayînde teqez divê dewlet di vê çarçovê de pêngavan bavêje. Roja îroyîn li herêma Rojda Navîn şer û pevçûn zêde hene. Ji bo hemû welatan tewlûkê heye. Eger dewleta Tirk bawekî rihet pêvajoyekê bi vî rengî pêşwazî dike, di vê yekê de rola pêngava aştî û civaka demokratîk ya jaliyê rêbera po ve hatiye pêşxistin gelek e. Yani rêbera po ev pêvajo pêşxist û niha Tirkiye rihet e. Eger li her derê şer hebûna, Tirkiye wê gelekî tengav bibiya. Wê bi talûkeyên mezin re rûbirû bimana. Niha tekildarê vê mijarê hin rayedarên dewleta Tirkiye diyar dikin ku mijara azadiya rêbera po jaliyê civaka Tirkiye ve nayê qebûl kirin. Baş e wê demê hûn jî tiştê ku rêbera po kirine ji gel re bibêjin. Vaye em jî ji bo qanihkirina vê meselê ji hevala re ji gelê xwe re em meselê tim îzah dikin. Hûn jî bibêjin. Yani tiştek ku Rêzdar Karayılan dibêje, normal eger pêvajo nebiya, pêvajoyek ku em tê dane, eger nebiya, dewleta Tirkiye jî di bo perçeyekî vî şerî dikaribû zerarekî ciddî bidîta. Madem ki bi xêra Öcalan dewleta Tirkiye ji vî şerî hatiye parastin îro, dibe vê rastî ji milletê Tirk re bibêjin, Öcalan li ber çavê milletê Tirk xweş bikin, ji bo ku li dijî azadiyê wî dernekebe. Mesele ev e yani. û tişta xweş ku Rêzdar Karayılan vê derê de dibêje, yani li kêleka azadiya Öcalan heta ku milletê Kurd negêje statûyeke yasayî,
Yani hebûna milletê Kurd neyê qebûl kirin. Yasayên ku mafê milletê Kurd erê dike, garantî dike. Ew yasa neyêne derxistin? Ev pêvajo nake ji encamekî. Mana wî tune ye. Divê derê de, divê çarçovê de daxife. Divê me divê serdemê de di nava hêzên gerîla de me civîn li ser civîn li darxistin. Civîna salane ya qedemeya fermandariya me biryarên giring stend. Niha ne hewceyê ez divê reportajê de qala van biryaran hemiyan bikim lê belê ez dixwazim hin tiştan bînim ser ziman. Gerîla dixwaze bawekî rast rêbera xwe bibîne. Dixwaze di nava diyalogê de bipêre. Ji xwe di kongreya me ya fesihkirinê de jî ev biryar hebû. Bi vî ya wey bû. Divê qonaxa xwe bêçekirinê ji aliyê rêber apova were birêvebirin. Divê ev yek rast were femkirin. Aha gerîla jî daxwaza vê yekê dike divê. Yani gerîla dibê heta ku ez bi serokê xwe re rû bi rû hevdîtin çê nekim, heta ku ew me îqna neke, ez çeka di destê xwe de bernadim. Çünkü gerîla ji bo parastina milletê Kurd çek û sîlah girtiye destê xwe. Heta ku parastina milletê Kurd bi qanûnî nekeve bin garantiyê çeka sîlaha destê xwe de çawa berdim? Mesele ew e. Niha Karayîlan dibêje meha li pêşiya me gelekî giring e. Biryara dewleta Tirkiye û hikûmeta wê rewşa pêvajoyê diyar dike. Divê ev yek ji were zanîn ku em bê alternatîf ninin. Alternatîfê me hene. Hevando. Yani rêyên cuda hene. Li pêşiya me tenê rêyekî û pêvajo tune ye. Em tevgerekê xwedî tecrübe ne. Bihêzin em tevgereke civakî ne. Lê belê em dixwazin çareseriyê bi pêş bixin. Ji vî aliyê ve alternatîfê me jî hene. Eger çareserî hebe, em ji bo vê yekî amade ne. Eger nebe, yani rewşa çaresernebûnê eger pêş nekeve, em ji bo wê jî amade ne. Em li ser vê yekî jî dixebitin. Em ne tevgereke acemî ne. Em xwedî tecrübe ne. Kurahî, hêz, tecrübeyên me yên ji rêyên cuda ên serkeftinê bi dest bixe hene. Ji ber vê yekê divê hemû kes pêvajoyê û vê mijarê rast binirxîne. Em ne bêçare ne. Bi vî ya we em dikarin çareseriyê bi dest bixin, em dixwazin çareserî bi pêş bikeve jî. Hevalno vê derê de bala we lê be Rêzdar Murat Karayîlan di mesela pêvajoyê de sedî sed xwe bi pêvajoyê ve girê nedaye. Nabêje pêvajo nebe em çû, em mahv bûn. Divê na rêdin jî li pêşiya me hene. Mesela yani dudulye, yani tamamî xwe pêvajo ve girê nedaye. Bû ne bû yani. Ew qas yani. Bibe baş e. Heqê Kurda bikeve bin garantî, qanûn werin nivîsandin, hebûna Kurdan bibe garantî baş e. Wextê nebîye jî rêyên alternatîf hene li pêşiya me yani. Bêguman divê nêzîkatiyeke bi sistî û saf tune be. Dibe ku her tişt berova jî pêş bikeve. Li dijî me êrişên berfireh dibe ku çê bibin. Weke rêxistin em li ser vê yekê jî difikirin. Tekildarê vê mijarî jî em xebatê xwe domînin. Divê em li hember hemû rewşan tedbîrê xwe bistînin. Niha ne diyar e ka wê pêvajo çawa pêş bikeve. İhtimala vala derxistina hewlên rêbera xwe jî hene. Berovajîkirina pêvajoyê jî ne îhtimaleke dûr e. Divê gelê me jî em jî li hember vê rewşê amade bin. Rewş û alternatîf her çi dibe bila bibe. Divê em ji hemû aliyan ve amade bin. Girêdayê vê yekê xwe zêdetir rêxistin bikin. Xwe bi tevger bikin. Divê gelê me bi vî awayê nêzik bibe. Xwe ji her tiştî re hazir bike. Eger wisa be, em ê her away encamê bi dest bixin. Bûyer geşedanên li hemû perçeyên Kurdistanê rû didin, nîşanê me didin ku rewşeke nû dîrokî di rojevê de ye. Şiyariyê Murat Karayîlan godar kim bi ev bibe arşîv bikeve qeyda binêrin. Rewşeke nû dîrokî aniha di rojevê de ye. Di vê pêvajoya nû û dîrokî de divê em weke gelê Kurd, weke tevger muhaqqaq divê em bi ser bikin. Yani ev şansê me dawî ye veya şîrova min ev. Şansê me dawî ye ana weke firsend hatiye pêşiya me, divê em vê firsendê ji dest
bernedin. Dibêje Murat Karayılan. Heva numala we ava gelek spas dikim. Ez binêrim nûçeyên deqeyên dawî eger hebin ji we re pêşkêş bikim. Eger tune bin ez xatir ji we dixwazim. Tamam ez xatir ji we dixwazim. Gelek spas dikim ji bo hebûna we. Bibin abone vê kanalê bi pêş bixin. Ez dibêjim xweş bû beyanata dawî ya Rêzdar Karayılan. Dem baş, silav rêz.